Li ser vê mijarê Birêz Abdullah Gedo, endamê Desteya Siyasî ya Hevpeymaniya Niştîmanî ya Hêzên Şoreş û Opozisyona Sûriyê mêvanê min e ku li vê derê li stûdyo bi me re amade ye. Mamoste dema te baş be. Spas ji bo beşdarbûn û amadebûna te û tu bi xêr hatî stûdyo Arkê. Di destpêkê de rewşa Sûriyê di dema niha de guncaw e ji bo vegera yan jî vegerandina penaberan? Êvar baş. Yanî di destpêkê de ji xwe ew prosesa navdewletî ji bo çareserkirina doza Sûrî yan jî em bêjin pirsgirêka Sûrî gelekî qels û lawaz e. Dişûn ku dewlet ê xwedînhêz ê yanî çi navdewletî bin çi herêmî bin karê xwe bikin ku dext û fişarê bikin ji bo çareserkirina pirsgirêka Sûrî îro weke li Libnanê û li deverê dî zext û fişarê dikin li penaberê Sûrî. Ez dibêjim ji xwe ne zûde yê civata em bêjin Encûmena Mafê Mirova girêdayî bi Neteweyên Yekbûyî vê rapora xwe derxist û dîtina xwe da ku Sûrî wek dewletekê ne amade ye û ne guncav e ku penaber lê vegerin. Ji ber wê yekê jî yanî li gorî destûr û em bêjin yasayên navdewletî çênabe tu dewlet Dext û fişarê bike li ser penaberê Sûrî wa vegerîne ji ber ge metirsiyek mezin tê heyî vegera wan. Tê kirin, ew fişar û guvaş têne kirin. Penaber jî têne vegerandin. Belê belê. Yanî ew jî ji xwe li li berova jî yasayê navdewletî ye. Ji ber ku îro wextê ku em bêjin Encûmena Mafê Mirova ku bi navê mafê mirova li ser asta navdewletî yanî tîne ziman yanî, Dîtina xwe da xuya kirin. Ew a ku îro îtîmad li ser wê nadibe ew ê di hemî jî derve yasayê ne. Belê. Ew kesên ku vedigerin Birêz Abdullah rastî çi astengiyan tên? Di destpêkê de yanî gotibê bi rengê madî lê binere mal û milk û samanê wa çûye. A di dua di warê ewlehiyê de yanî bêtirî wan xelka îro navê wa li cem dewletê ji cem em bêjin yanî îstixbaratê rejîmê ve tên xwestin. Tu baweriya we bi rejîmê tune ji ber ku ev xelkana pirraniya gelê Sûrî derketî xwepêşendana û yanî dîtinê xwe derbirî û dayî xuya kirin ku ne bi vê rejîmê re yî dixwaze guhertinek demokrasî çêbibe. Ji ber wê yekê jî rejîm newêre van kesê wiha bihewîne. Rejîmê jî berê dida xuya kirin ku em Yanî Sûriya bikêrhatî dixwazin, Sûriya li mufîd e. Ew Sûriya bikêrhatî ku ew kesê ku em bêjin opozisyonê tê dê tune be. Ji ber wê yekê jî dext û fişarê li wan xelkê dikin. Yanî halet hene hatine belgekirin kesên ku vegeriyane rastî binçavkirinê hatine, girtinê hatine, kuştinê hatine. Belê gelek in jî û ji xwe yanî em bêjin di wan herêmê ku digotin xefd tes'îd yanî meselen Di Horan de, di Hemis de, di deverê ha de xelk hinek vegeriyan û hinek ku reştibûn çek û sîlah çûn ev prosesa ku jê re bêjin lihevhatin. Lihevhatin jî çêkirin dîsa hatin girtin û hatin kuştin. Baş e divê di çi rewşekê de veger yan jî vegerandin hebe? Ê bi rastî vegerandin tune yanî îro 22 54 zelal e û û gavê wê hene û xalê wê hene xala yekê, xala duwa, xala siya yanî îro berdana girtiya, berdana kesê binçavkirî ew di serî de ye, kesê ku çarenivîsa wan nexuyayî ew bi dû ditê em bêjin rê bidin xelkê ku vegerin bi rengekî Bi rûmet yanî vegerek bi rûmet vegere ewlahî hebe vegerin ser mal û milk û samanê xwe yanî ev jî hemi di çarçewa 22 54 de ye û pişt rê jî ji xwe lijneya destûrî û hilbijartin. Lê mixabin hûn pê zanin lijneya destûrî gera 80 jî yanî temam bû û tiştek bi ser nexist û îro jî yanî sar bûye. Nehişt ku gera niha Belê belê ji xwe Rûsya piştevanê wê Rûsya û Îranê ew jî yanî rejîm wê tune ba ku ne ji wa ba ew qebûl nakin ku ev hebe. Yanî dixwazin li ser demê bilîzin bibin wek defacto emr el waqe îro hinekê di li çarenivîsek nû ji Sûrî re digerin dibêjin ka em dîtinek nû dîtinek nû çî tu dîtinê nû tune ne. Dîtina ku heye a ku kare çarenivîsek Em bêjin hinekî dadmendî ji pirsgirêka Sûriyê re deyne ji xwe 22 54 ji bilî wê tiştekî dîtine. Baş e birêz Abdullah yanî ev e çend caran tu behsa 22 54 dikî. Krîza yan jî şerê navbera Rûsya û Ukrayna çawa bandor li ser krîza Sûriyê kiriye xems yanî. Alî navdewletî welatên zûlhêz çawa li niha berewerdî eger di navbera her du krîzan de çawa li dosyaya Sûriyê niha tê temaşekirin? Bi rastî tu bêjî tu nebêjî yanî Ukrayna wek jêdera em bêjin xwarinê û jêdera gaz û enerjiyê yê îro dinya tev di mijûl e bi Ukrayna yanî hinekî yanî bandor ew kirî lê tev wiha jî ev zêdî civatek navdewletî çêdibe li Cinêvê û ji bilî Cinêvê çêdibe yanî piştevaniya xwe ji yanî ji gelê Sûrî re din xuyakirin em bêjin yanî ev jî wek geşbîniyekê ji gelê Sûrî re zêdî carekê bi taybetî yanî Amerîkan û Ewropî didin xuyakirin û yanî em venagerin ji wî tiştê ku di di prosesa navdewletî de hatiye. Belê. Baş e birêz Abdullah. Li hin welatan wekû Tirkiye, Urdun, Lubnanê yanî penaber rastî fişarekê tên ji bo vegerandinê. Hûn wekû îtîlafê, wekû Hevpeymaniya Niştîmanî karekî we di vê derbarê de heye bi aliyên navdewletî re bikin ku wekû te jî te jî amaje pê kir ku rêxistinên mafê mirovan tekez dikin ku rewşa Sûriyê ne aram e ji bo vegerandina. Di vê çarçoveyê de karê we çi ye? Belê, di vî warî de yanî nivîsgehek taybet heye di hundirê îtîlafê de bi serokatiya Lîwa Selîm Îdrîs yanî dişopîne û belge jî dike û em bêjin wekî dî jî nivîsgeha karûbarê ji derve îtîlafê ew jî bi rê dike ji Neteweyên Yekbûyî re, ji Dewletê Zulhêz re, ji hemû kesî re yanî rewşa penabera di du xuyakirin û givaşa ku bi dest vitê Yanî ew ê jî wê givaşê dike berdewam e di vê meseleyê de. Bersivdana wan çawa ye? Dema ku hûn rê dikin, dişînin tiştekî ji wan re çawa bersiva wan dibe? Bersivdan hetanî roja îro tiştekî berçav tê bêje tune lê her û her ew jî dibêjin em şermezar dikin û em amade ne di rûniştinên navdewletî de, di panelên navdewletî de, di awa de em yanî dîtina rastiyê a heqiyê derbirînin û bibêjin penaberê Sûrî nabe vegerin Sûrî. Eger ne di rewşek guncav de be. Gelek spas ji bo birêz Abdallah Gedo endamê Desteya Siyasî ya Hevpeymaniya Niştimaniya Hêzên Şoreş û Opozîsyona Sûriyê Îtîlafê gelek spas li ser amadebûna te. Spas. Spas bo we jî. Spas.